Îro şandeyeke ji hikûmeta demkî ya Sûriyê li kêleka parêzgerê Hesekê serdana dergehê Nisêbînê kir. Di şandeyê de Serokê Desteya Giştî ya Dergeh û Gumrikê Quteyba Bedewî cihê xwe girt. Nûçegihana me Ciwana Cuma jî agahiyên berfireh yên li ser vê serdanê radigihîne. Şandek ji hikûmeta demkî ya Şamê bi amadebûna parêzgerê Hesekê niha serdana dergehê sînorî yê Nisêbînê kirin. Paşê jî hatin deriyê wê yê din. Ev in dîmenên rasterast hevkarê min dîmen bide xuyanî kirin ku piştî demekê piştî danûstandinan ji bo vekirina dergehê sînorî yê Nisêbînê di navbera Qamişloya Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de ye. Îro ev şanda hikûmeta demkî ya Şamê derbasî bajarê Qamişlo dibe û serdana dergehê sînorî yên Sêbînê dike bi amadebûna parêzgerê Hesekê. Ev in dîmenên rasterast yê hatina hikûmeta demkî ya Şamê ji bo dergehê sînorî yên Sêbînê.